Fetha Diyarbekirê azadiya gelê Kurd e. Îro salvegera fetha bajarê Diyarbekirê ye. 1378 sal berê, 17 sal piştî hîcretê, eshabên pêxemberê me ji erda Hîcazê berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Leşkeriya Îslamê ku ji 8000 eskeran pêk dihat û di nav de 1000 sehabî jî hebûn, di bin fermandariya Iyaz bîn Xenem de tên ji bo feth û hîdayeta herêmê. Gelê Kurd 1378 sal berê di 27 Gulanê de piştî ku Diyarbekir hat fetihkirin ji tarîtiya koletî û cehaletê derket rohnayiya azadî û ilmê. Bi fetha Diyarbekir re gelê ku ji şewq û azadiya Îslamê re tî bûbû gihaşt armanc û daxwaziya xwe. Gelê Amedê ya ku azadiya xwe 1378 sal berê bi fetha bajar re bi dest xist jî ji wî rojî û pê de destûr nedaye ku ev ax têkeve bin tehakuma kufrê. Beriya fethê Herêma Kurdistanê di navbera şerên Rûm û Sasaniyan de şerpeze bû. Xelk ji ber her du hêzan dihatin qetilkirin û ketibû rewşeke wisa ku êdî nikarîbûn debara xwe bikin. Ji mecbûrî goştê însanên kuştî dixwarin. Di vî halî de di dewra Xelîfe Hezretî Umer de leşkeriya Îslamê ji bo fetha herêmê derdikeve rê. Bajarê Amedê bi çendin sal di bin tehakuma hêzên emperyalîst ên weke împaratoriyên Sasanî û Bîzansê de bûn, piştî ku artêşa Îslamê bi sehabiyan bajar fetih kir, dawî li vê zulm û tehakumê hat. Piştî ku gelê Kurd bi wesîla vê fethê re Îslam nas kirin, rola wê ya di sehaya dîrokê de zêdetir bû. Gelê Kurdê ku bi Îslamê re ji nû ve vejiya, di ilm û zanîst, huner, edebiyat û çanda bajarvaniyê de gavên mezin avêtin û di rûpelên guzîde yên dîrokê de cihê xwe girtin. Gelê Kurd di nav xwe de gelek alim, arif, fermandar û mucahid hewandiye. Di sahneya dîrokê de di serî de Fatîhê Qudsê Selahaddînê Kurdî El Eyûbî tê. Gor agahiyên ku di nav çavkaniyan de derbas dibe, ji bo fetha Qudsê gelek mucahid ji bajarê Diyarbekirê çûne û beşdarî fethê bûne û wek mucahidan wek fermandar Selahaddînê Eyûbî ji xwe re hesibandin. Piştî ku fetha Qudsê gihaştibû Diyarbekirê, dengê tekbîran ji bajar bilind dibû. Bi fetha Diyarbekirê ya ku di 27 Gulana 639 mîladî pêk hatibû re, deriyên Anadolê ji Îslamê re vebû. Axê Amedê ji fetha bajarê ya ku ji teref sehabiyan ve pêk hatibû heta îro gelek xizmet ji Îslamê re kiriye. Bi fetha Diyarbekirê re xelkê Kurd di navbera Rûm û Sasaniyan de dibin xwedî şeref, li herêmê mekteb û medrese ava dibin, milet dest bi xwendin û nivîsandinê dikin. Li gor alimên Îslamê Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem mizgîna fethê di herba Hendeqê de daye. Bi fetha Amedê li herêm û Anadoliyê Îslam belav dibe û bajarê Diyarbekirê bûye merkeza ilm û zanîn û edeb û edaletê. Careke din fetha bajarê Diyarbekir li xelkê Kurd û herêmê pîroz be.